بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي Ama cilek hoş. Evet, Yani çay. insan. Roj başa valla. Hoş. Hevali azad. Kavakari Parti'yi baskıcılar em hevrene jirope ve evci merebe. Zinarcı baskeci vana da bu. Havale heja nave min azade. Jinaha peve estem perverdehiya zaman jibo alikariyen partiyen demek de havale zinar jirexsine durati xisten jiber ve yeke jinaha peve me bhabdura perverdehiya zaman bemeşine. Yani havale zinar fırya baskeci vanan. Ne fırya hat frandın. Hat fırrandın he. Sebep? Havalen heja hunji vakt zanen kurexsina partiye ne tişteki varre yani sıbık deditin. Tişteki geleki pevista mera lisar bisakine. Viji kare lisar melekha pek ne tani varre ciddiyet tavi karinine. Ne tani hatta mı vedere da pakış kırın set cari giriyor. Edibem pakış edibem abar presal fikari dikin. Xude beketine ve pibi. Berpirsiyar eğer berpirsiyariya ve çibe havcayı kupek bina. Armanca partiji evet. Nabete bxeyr. Azad Xalat. Ya havale azad. Arı mefhem kır fırrandın da. Yani lvederi buha digo her tiş liser melemine. وكاكو هربر برسياري خوشي بجيهداني جانا البوليجي تبي هوالي خلات باقش تكرنا يقولوا غازن دكرما يعني تكليا فرندنا وي بارتي وقرصا زمين شيء هذا ماغو ج باسكين جوانا فرندن لي جبوتش ج قرصا زمان فرندن لي جبوتش ناي قرصا زمين havale jatuj belki hunji dizanen tişteki usa haya kese ku rexstine kare rexstine bcinine kare parti bcinine şkhone kare zmanj bemeşine dilivi tunab au bawari dilivi tunab wara meşay Beli hevan o hevali zinar hat ji dur xistin ama havjena kemer qas tekli partiye binin ser zaman. Çu yani berpirsiyara yapana nici çu naka hevali azad ve merebe تشتكوا كسر من ما هذا ما حمد هذا بكن هوالو هوال زنار هواله کی جوان بو هنا کی سر درس خونه سکنی ل پارتی او هنا کی دور خست از حساب آوردکم پوشمان به جار کردن وره درسه و پولی دا درس خوب بگره رضا جات ام کس تمام هوا مخابن
من آگاهیک نباش ورانیه ما مستدل دار گرسنه بنچا ما مستدل دار دو شف جماله گرتنه اوف ما گوتنه دوج درس زمان کردی برده جخوا ما مستجمرا گوتی بو کلنتر بگرم بنچاوان لی يو افناج ما تشل خوزن هولو والله بالله ما تشتكي فيهم نكريا ما مستا سيابان تلدان ما مستا تدلار جهلدان belki Siveriz ben ma مستا bir uya jehelde ya ma em insan andı kujin em bombe davecin ciyeki em zamana koyayım ne yapın hemen no em hav lvederi zamana koyayım de ben ne etfeyim nakim ya vallahi billahi etfeyim nakim ya ما مستدل دار جگرتنه هلا ازدامك وقت مليا كتبو همي تشوكن يا همي تشاوا بكن وا همو يا يكو يكو دقرن دخن ندر بري ما مستد سيابن ناجي ما مستدل دار خم نکن همان اف زمان و اف گل به ماموسته نامینه ماموسته دلدار بیست خواندوان نوی دن هبون و او جی گشت بونه ماموسته و جوان ماموسته جی یک به درس همه يا برا بيدا ev dixwazin zimanê me bixin girtingehê. Qedexe kirina ziman, zordestiya li ser ziman komkijiye. روز روزا خودی در کتنا زمانه هر کرد پیوسته که هم ببه خوندکار هم جی ببه ماموسته زمان خواه من جی وسا بگوتا ماموسته دلدار گرتن لی پی خواه بیست ماموسته این جوان هشت و جوان خواه ماموسته یک به درس همه ام لکو منه و لوی درس خواه بدومینن خودی حرجه روش باشه والله Funça Hanım başın. başında Türkiye yani mamoste nutuy Beli heval, ez mamostavi nume, navimin zelale. Ez şagirta mamoste dildarım. Cara yeke bu kösel pola ve derze bidim. Mamoste eve jine. Erçukas başı. Mamoste hatiye girtin Mamoste egnu hatiye Jiber ku jine tijbo ya şatibi Tu çima wisa bêje hevala hêja. Hevala eylem bi rastî jî baş dibêje û her tim jî baş dibêje. Ez ji xwe wê ji partê jî nas dikim. û mamoste jin tiştekî baş e. gerek usuf bugota mamosta jin başe ne azat diznar lever bu ya ve bugota mamosta jin dibe ya herkes akla koy xoriye ya usuf ne hatu dibe mamosta jin ne başe Ya hevale xelef Min tiştek yirsan nego Yani mamoste hajin Hamir Yani tüccarı farkavi şeynabe Beli heval no, ez dixwazim ku êdem derbasî derza xwe bibin, bo ku em xeber nî baş bişînin ji mamoste dildar re. Em bibêjin ku xebatkarên te hîn ji dil û can dixebitin. Arı beji mamosta valla tu rast beji mamosta yek meçû bila bizanevin hazar mamosta li peyvî heye Ere vallahi arı mamosta demdema xebatiye em dersê çekin مامۆستا ئەم دەرباسی دەرزە خۆ بکە Beli heval no, min li bernameya mamoste dildar nerit, di mijara cinavkan de hûn mane, em ê ji wira bidomînin. Mamoste dildar kare male dabu penç peyvamın hebu em wana nav hevakanda bikar beanya peyvayekam ezbej mamoste. Beli heval kerem ki, Navamın merfini peyvamınji komeleya. Komeleya mafe mrovan dijberi şer u zordestiye. beli heval mînaka dinekî dixwaze binivîsîne. مینا کردن من بگوتانه
Bele heval لهم سازی کردن دلی به کردی به آخافته her bir şey heval. Brastişi ustaye. Bele minakan ne kin xwaz binivîsîne? Heval navê te? Navê Zîlan mamoste peyva min jî tevger bû. Ez mînaka xwe bêjim tevgera azadiyê bi têkoşînek mezin kesayetiya Kurdan guheran. Mamoste, peyvar rekhstin ez çekim. Bele. Mamoste, rekhstin yani örgüt mala gellemene. Navemeci halaf. Bele. Ez benivîsim. Bele. Mamoste, na belki mamoste tınızani bir cevala bejim. Ya rekhstin ez çün müjja kargo mugo hayade mugo rekhstin çiye. Cam jimurgo khale bişaral be goçe go kuremente yanlış fam kriya rekhstin ne rekhstin. Ya mamoste mugo daya vakta go bütün rekhstin ez famnikim. Neyse شون قحبه مگو اولنا ام روزنامه دخوینن چی ما دخوینن جیبوکو فهم مکن ام فهم نکن ام چی ما دخوینن نخوینن برنابه مگو هر کس برا چیزی بریکاوی در کته خماسه امش خور فرهنگا کو بستینن فرهنگوک bu ne? Bele. فرهنگوک وقت neyse فرهنگوک استن منری رخصتن Ez benivîsim mamoste. Bele kerem kin. Cî mirnemaye mamoste? Tiş nabe cî heye. Tu dizanet xwaze şê bibe. Oy. Heval hekî baş şê bibe. Ya unçava ruha dikin ya zor ha. Rastê karê mamostetiye ne karekî hêsanê. Ere valla mamoste dildar jî girtin ya nadi samorola me xerab. Bele heval evde şu şê bibe. Ya valla zerim çalakiye ya. Hele ben nerana sakin. Ya heval kesî te ne girtiye. Neyse. Matinciye hepki zor. Como que é? Yusuf! Como que sarata ya? Heval tu pir zû dinivîsîne ya bu rastê şî. Ev bu çi? Em qet jê fêm nekirib bi rastî. We fêm kir evalno. Mamoste da kaydı. Ya. Heval go cî tune ye min got cî heye bi rastî lê. Mersele ev e. Hele bu. Ere mamoste. We derzname bi heval. Malak. Na. Gel. Le. Me. Heval. Alkariyate bikim yana Bas tünikar mamoste. xelas bike. Oy. Ev çi ye heval? Ev kî ji Antîpê di Kurdî de ev tîp heye?
Tipa E. Tipa E wisa tenivîsandin. Ya mamoste em xwêdan da. Rast heval me jî bi te re xwîdan da bi rastî. Belê em gelek spas dikin tu dibêje ev rast e? Mamoste bixwînim. Belê em berê rast bikin tu dixwaze. Di Kurdî de şedde hey yana. Şete? Şedde. Yan du tîpên bê berhev bê dubare kirin hey yana. Mamoste, di Kurdan da tipek wa heye. Rast belê. Yusuf. Bi neznar jî wekte bû. Pir dipeyvî. Tak. Tefem kir. Bine ji berî ku tu ji zimanê xwe hez dikî, ez jî ji te hez dikim. Lê dirêjinek. Heval em ê vêya rast bikin berê. Divra de hewê tîpek le hebe. Gel lê me. Veya şi wisa ye. Çewtiyek dinê ma ev kîjan e? Mamoste ez vê çewtiye rast bikim. Ya çewtî wî pirin de yekî ez bêjim. Belê wer bibêje. Tîpa wî ujan. Yani tipên... Yusuf! Na tipê wê. Evarê xelep. Tîpa wê ez bas devam tîpan dikim. Mamoste eva ez bawer dikim. هبانو احنا كل زمان مخاطبن زمان نتشتكي وساي تشتكي قالك جرينجا باشا انا قهويه Ya. Fotokopiya zinar ya. Zinarçı. درباس درزب Heval ev bu. Ev bu. Teşi çewtnivîsî. Biborîn mamoste. Biborîn. Belê kerem ke. Ya ez nizanim ki çi nivîsandiye mamoste. Tu divê nayê fêm kirin. Belê. Belê em gelek spas dikin. Heval bixwîne ji kerema xwe re. Re mamoste. Mamoste tu mamoste siya ben nasıl dikî? Na nas nak. Ev jî baş bû ya. Rexistin mala. Ya mamoste gerek vê derê lê bû ya. Gel lê me ye. Em spas dikin wek dîskan neşî min got heval. Di kurmancî de şedde nîne. Du tîpê wek hev nayê bahev. Gel lê me ye. Demir tiştek pek nekir. Bira evalê xelep bira teftê jî paqij dike. Ji xwe Belê. polê jî paqij dike. Gelekî baş paqij dike. Hûn nûadine mamoste. Wallahi hûn nizan ama. Evalê xelep bi rastî jî pir baş paqijê çê. ماما درباس درزب Ew ji bo ziman bû. Bi nezinar jî wekte bû. Wî jî polê paqij dikir lê. Çû. Demek ki doğru. بلا سبب نقولنا چه دمت ناقرن خراب جمع ناقرن هبانو ابدرا انا قهويه ابدرا مالا زمان كرديه ابدرا بولا زمان كرديه جي پروردهيه Ya ne zan? تزاني با تو سنه دك Sen de çilo. Ya kurban almam ustadırdan geliyor onlar. Ya tile ya. Aynı fotokopiya zinare. Ya Yusuf. Zinar çu. İşte ya vişandına. Ere vallahi. Bu kadar aynı ya. Belê heval no. Em ê dî dest bi derza xwe bikin. Mamoste doramın bu. Belê. Mamoste navê min Sîdar. Peyva min ji pêşeng bû, mînakê min ji ev e. Ji bo serkeftin, pêşengiya nûjen pêwîst e. Belê hevalê em nas nekir kar xwe me kurtasî nas kirin bide. Mamosta sıfatçı bu. Heval nav. Heval nav. Yan şi rengdê. Renkder. Ere bu kadar. Mamosta diller Yusuf Radgo renkder. Ev çima? Sıfatı bozdu. Belê. Ortak kalkette bozuk. Belê hevalê Yusuf. Piştre heval navê te bixêr. Bişar. Hevalê bişar. Belê serçava. Piştre belê heval navê te bixêr. Fatih. Hevala Fatih. Ew jî baş. Navê te? Eylem. Belê. Navê te? azat Belê heval. Piştre me
هەو ئەس باوەرم مەیەدم ناس کرد مامۆستا مەلستەر ماڵبەت هەنێک تشت بنویساندانە من نویساندی ez بخوێنم کارێوە ئیمانێ بوو چاوە هەفتەیە پۆری مامۆستا کارێ ماڵێ دابوومە بەلێ بچێکی گێم مابوو مەگوتم ez هەبێکی دم بنویسم بەلێ هەنێک هەڵەمەژی نەنویساندبوون دەخوازی بخوێنم لێ هەواڵ بڕاستیشی gelek و وەختمە wenda kir em êdî dest bi derza xwe bikin hefteyek dinê em karin li ser bisekin belê heval mijaramê îro an û kîjan e cînavkên xwedîtiyê ez dizanim ku mamoste dildar heta cînavkê xwedîtiyê berê rêwedaye em ê cînavkên xwedîtiyê em ê bidomînin derza xwe em berê jê bibin Ya mamoste bira taxtê xelef paqış bike çxwe ewa baş paqış dike mamoste wallahi polê yewsa wer paqış dikin pir baş dibe rastîşê hevalekî paqij bikire baştir ba lê we ji min re hişt Vallahi xelef işler dirêje ha cînavkên xwedîtiyê em berê li ser rawestin cînavkên xwedîtiyê çi ye belê heval tu dixwaz tiştekî vêje Ya mamosta belê توبه مجنون خودشی هنه یا heval ew nayê wê wateya ez gavê vekim tê fêm bike çi tên çi wateyê Ez bêjim. Mamoste ez bêjim. heval hûn dixwazin ez berê behs bikim ez ji we re qal bikim piştre pirsê we ma hûn karî ji min re bêjin belê heval no cînavkên xwedîtiyê di kurmancî de bi serê xwe nînin lê belê veqetandek û hin cînavkên bireser têne bahev ji wan cînavkên xwedîtiyê pêk tê me got veqetandek hûn zanin veqetandek çi ye ez bawerim veqetandekê me kîjan bûn a hebû ê û ê belê heval no piştre me got hinek cînavkên bireser cînavkên me yê bireser em ê yek bi yek em ê wan bibînin yek jê cînavkên kesane ez ê pirsekê ji we bikim cînavkên kesane ê te wan dî kî karî bersiva min bide kî janin cînavkên kesane ê te wan dî belê belê bibêje Min ez binivîsînim ew heval zane min te te wî wê belê me belê we wan we wan gelek spas heva ev mijara wê berê de hebû piştre cînavkên kesane cînavkên şanîdanê cînavkên me şanîdanê me sê hebatenên ser rawestin vî vê û van cînavkek me yê dinê heye cînavka me yê vegerok ez bawer dikim ku hûn zanin cînavka vegerok kîjan e em dizanin hûn karin bibêjin heval tiştek hûn zanin çawa xwe belê cînavka me yê vegerok cînavka xwe em vegeroka baş dizanin mamoste wow ji binî vê ya cînavka me yê çi hebû cînavkek me yê dinê heye ew jî hev û êk belê heval no gavan ku veqetandek tê bava cînavkana ji wan cînavkên xwedîtiyê pêk tê em ê ser mînaka em ê li ser rawestin ger we fêm kiribe ez vira jê bibim bo ku em mînaka binivîsînin rastî şikarekî pir zehmet e وسا
Sırf pakış bıkın. Tabii. Emina kabdin. Gava ku em dibêje ev pirtûk a min e. Ez binivîsînim. Dibrade, min çi ye? Cînavka me kesane ye. A çi ye ve qetandek e. Hûn jî dibînin ku gava ku her du hatî ba hebdû xwedîtiyek pêkanîne wisa ev pirtûk a min e. Piştre em karin bibêje ev pirtûk a te ye. Piştre em karin çi bibêjin? Ev pirtûk a Eviye. wî ye. Belê, em karin bêjin a wî ye. Yan şi em karin bêjin a wê ye. Belê. Piştre em karin bêjin ev pirtûk Eyvane. a me ye. Em berê bêjin a me ye. Em gorî rêzê diçin hevalin. Piştre ev pirtûk a wê ye. A wê ye. Yekma ev pirtûk a wan. Ya mamoste ma çi pirtûke? Vele hevalno. Devrade jwateya hevoka şitte xwane kirin ku xwedîtiyekê pêktîne gava ku cînav ku ve qetandeke kitêba hev. Piştre me em virade ser ve qetandeka a sekinîn. Ve qetandeka ê heye. Hemêşe re li ser ve qetandeka ê bisekine. Em karin bi vî hawî jî bibêjin ev pirtûk Emine. ê min e. Yan şi em bibêjin em mînakek cudatir bidin. Goştê hêran dî yê min e. Dibire destek pirsekê şî we bipirsin. Belê hevalno. Dibire de çima me got yê. Me got ê lê belê çima me got yê. Te hoş nevisiye. Ew çi ye? Ha biborînin heval rast e. Goştê. Goştê hêran dî yê min e. Dibire de çima me yê nivîsî. Ulan mamoste ben nivîsîm ha. Belê heval min nivîsî lê ez pirsekê ji we dikim. Hûn jî xwendekarin pista ku ez ji we bipirsim. Piraniye mamoste. Na heval ez li ser ez ji we re bêjim. Dibire de hêran dî bi kîjan tîpê qediya ye dengdêr ya dengdar e. Dengdêr e. Ji ber ku tîpa dengdêr qediya ye me got yê. Lê gava me bigota sêva sor. Emine. Emine menê wisa bigota ji ber ku tîpek dengdar diqede. Lê dibira de bela ku tîpa dengdêr qediya ye me bêjin goştê hêran dî yê min e. Dibira de me karibû bigota çem bibêjin dara sêvê ya min e. Dibira de jî wê biba çi ya min e. Em karin vana zêre bikin goştê hêran dî yê te ye. Yan şi em karin bên goştê hêran dî belê yê wî yan şî yê wê ye. Belê hevalno ez bîstekê li ser vê mijara rawestim. Çima em dibêjin wî, çima em dibêjin wê. Dibira de li gorî zayen de em dibêjin wî û wê. Ev her du cînav tawan dîne. Lê zayen de şî nîşanî me dikire. Gava ku em ji bo nêra em bikartînin em dibêjin wî. Yani bo ku em ji bo heval xelef bikarvîne em ê vê jî wî. Lê na heval xelef ne jine. Ji ber vê yekê. Lê gava ku em bo jinekê em bibêjin em ê bibêjin wê. Bi vê awahî em dinivîsînin. Tu pirs di mejiyê we dima yana? Em karin em mînakanê xwe zêde bikin hewce nake heqwas. Lê hûn dixwazin ku em zêdetir bikin ez yeka dinê bêjim. Ev tevir hûn zanin çi ye? Na. Nizanma Mustafa. Heval karî ji we bibêjin. Wa dibêje. Ev tevir Apê bişanı bu. yê wê ye. Em karin wisa bêjin. Piştre em karin ser veqetandeka ên bisekine. Veqetandeka ên.
yan şi gava ku bi dengdereke biqede ve qetandeka yên. Mamoste. Ya birse ez pağış bikim ya. Gelek baş be. Te brastî jî zehmet ekilmesin. Bit. Bele. Yani qasî hevalê xelef nebe jî ez jî hinekî pağış dikim yani. Ama tıpakış ki ölçüme serete dilize. Em hevalê wisa pîroz dikin. Bele. Sağ ol. Rastî şi sporek pir baş çê dibe. Hem ders, hem spor, hem ken. Bele gelek spas her bir şey var. Sağ ol. Bele ve qetandeka me yedinê kî jane me got ên. Em karin ser veya mînaka tenê bidin. Ez bawerim ku mijar fêm kiriye. Ev dest ên min e. Ne wisa? Ev dest ên min e. Yani şi em karin vê çi? Em karin gava ku bi tîpek dengdêr xelas biba me nê bigota çi? Yên min e. Me nê wisa bigota. Em ser rane westin. Belê hevalno me çima veqetandeka ên bikaranî em dixwazin ku bibêjin pirjimar e. Yani em hejmara wan pê rê dide ku pirjimar e. Piştre em ji bo yên em mînakekê bidin. Gundiyên me. Gava ku em dibêjin gundiyên me, gundî ji ber ku dengdêrekê xelas dibe, em veqetandeka yên bikartînin. Piştre em ê serê cinakên şanîdanê bisekine. Vî, vê û van. Em karin bibêjin çi? Ev tevir a vî yani em karin bibêjin ev tevir ê vê ye. Ez kutasî yek didim mînaka. Yek li ser a'ye, yek li ser ê'ye. Yani em karin bibêjin tevir ên van e. Em wisa her yekin ji yekê bide. Tev van tevrana ye ên van e. Yani em karin bibêjin piranî bikin. Tevir ên van e. Em karin bi vî awî cinakên şanîdanê jî rê bidin. Vana giş taybetiya wan çi me got? Xwedîtiyekê pêk tîne. Belê piştre em karin vana derbas bikin. Cinavka vegerok em li ser bisekinin. Cinavka me yî vegerok du taybetiyê wê heyî. Yek jê dibi ku wateya xwedîtiyê bide hevokê. Ya dişî dibi ku wateya hevokê yan cinavkên dinî ê xwedîtiyê pêk tîne. Wateya wan xurttir bike. Em li ser mînakan bisekinin. Gava ku em dibêjin ev pirtûk a min bi xwe ye. Divra de gava ku em dibêjin ev pirtûk a min e zaza xwedîtiyekê pêk tîne. Lê gava ku em dibêjin ev pirtûk a min bi xwe ye vira di wateya peyvê xurt dike. Em binivîsin. Ev pirtûk a min bi xwe ye. Divra de bi xwe ye bêtir xurt dike. Piştre em karin bibêjin em mînakek dinê bidin. Mamoste hevokek mamoste dildar hebû. Hala bêje. Ez bi xwe hatim. Ez bi xwe hatim. Belê divra şî de ne bêtir xwedîtî lê bi xwe hatim divra de wateyê dixwaze bibêje ku ez bi xwe hatim bêtir li ser disekine. Kesekî ez na. Bêtir li ser xwe disekinin divra de. Ez tenê hatim, ez wê wateya didim. Lê em karin mînakek dinê bide min navê xwe jê re got lê wî yê xwe ji min re negot. Lê wî yê xwe ji min re negot. Min navê xwe jê re got lê wî yê xwe ji min re negot.
tiştekek bu. Xwe çiye? Cînavkeke. Cînavka vegeroke. Divrate hatî bahe. Virade çi pektîne. Xwedîtiyê pektîne. Di ev mîneka de xwedîtî. Di ev mîneka me de jî wateyê xurttir dike. Xurt dike. Em karin wisa li ser rawestin. Belê hevalno ger hevalê xelef 10 deqê me negirtaba menê li ser cînakê girekî şemê bisekniyana. Lê belê mijara me îro divira diqediya hefta pêşî em ê li ser cînavkê girekî bisekinin. Em ê di karê malê bidin we. Wek mamoste dildar 5 peyvasê bidim we. Ev 5 peyvana hûnê di nav hevolkan de bikar bînin. Belê em binivîsînin. Ez nanivîsim mamoste. Çima heval? Ya min nivîsan te got 10 deqa nivîsan diye. Ne hesabê me dikî yani? Bi borîn heval te gelek dema me kirt. Bi rastî jî. Em ev peyvanê xwe binivîsînin. Ta kolan navçe bajar şaredarî. Hefteya pêşê ez hevokê we dixwazim. Belê hevalno tu pirsê we tune ye? Belê? Keremke? Ya mamoste. Dersê mamoste siyaben jî, mamoste dildar jî dawiya dersê me lîstik dilîst. Belê? Em nelîzin na. Bi rastî jî fikrek pir xweş e. Di dawî Mamoste biborîn. Divê em her dawiya dersê de lîstik bilîzin. Hevalê xelef biraz sağ be. Vallahi portuqala min tijî pirtûk kiriye. Em bilîzin. Bano xewar xuyaye barra dibe xwelî xulme digre. Me ne dibêjî qey hûn hatine ber ji bo lîstikê. Ev dera ne cê lîstikê. Ev dera yê perwerdeya zimanê Kurdî. dayîka me ye. Eger tu ziman xwedî dernekeve vê hawî nabe. Lîstik nabe. Mamoste em bilîzin lîstik pir xweş e. Kêfa me dîne? Belê eşî wisa difikirim hevalê azad pir ez bawerim ji lîstika hez nake lewma wisa dibêje. Ger dema me bibîne em karin di dawiya her derzê de bi hevre lîstikekê bilîzin. Lê difikiram de lîstikek heye. Ger xweşiya we em karin vê lîstikê bilîzin. Ez behsa lîstika xwe bikim. Mamoste. Em carna li dersa xwe li ser lîstikê jî bisekinin dibe. Dibe baş e. Heval jî got tamam. Em ê din ki behsa lîstika xwe bikim. Bo lîstika min gerek pol bibe duber. Du kom. Mamoste, ji xwe ji bo pêşbaziyek du komê me heye. Belê baş e. Navê komê we çi ye? Koma sosin. Koma beybûn. Belê baş. Gelek baş e. Piştre ji her komekê nûnerek ji me re lazim e. Ez ê peyvekê bidim ev nûnerana. û tekildarê vê van peyvan jî 6 peyvên qedexe ez ê bidim. Piştre ev heval wê ev peyvanê qedexe bikar mînin û behsa ev peyvan me bike. A ku mijwan pirsiye. Belê hûn dizanin vê lîstikaya na? Hey, gelek baş. Ne wisa wisa? Koma ser bikeve, a ji koma awan da dike, wê ji wan re pirtûkekê bistîne. Dibe. Belê, hûn dipejirîne ne wisa? Belê wisa ben bilîzin. Belê hevalno nûnerê we kî ye? Kî dixwaze bibe nûner? Mamoste. Bila Mirza. Arey. Bira ême jî mamoste hevala dîlan bibe. Ne ola vardı? Zilan, arey. Zilan. Arey xwedê biborîn ez cana bîr dikim. Hevala zilan. Belê hevalê Mirza tu berê kerem ke, ez peyvên qedexe bidim te. Vallahi. Neyse tişnabe ya. Belê heval, ev peyvên te qedexe ne? Ev jî peyva te ye.
Kavzi falan. بله Rêv dir kışkırtını. Xelef. ايه هوال Mirza. Ya rêv dir kışkırtını. Heveki zor e. Evana nahvazdım kazancım ki. Ne kadar bir şey. هوال هستان ev ده هادي بله Mirza kim bu ya? Zedettir usı bekartine. Evin. Melikavi de ye. Mendil. Ay, lan. Kolonya. Ben ne içtim? Çiçek. Gül. Gül. Raste. Antika. Vallahi ne bana bu ya. Allah la vale Mirza. Vallahi kalbi şarkı etçi. Helal var. Maşallah işte maşallah. Babamın. Allah Allah ya vallahi esfeyim nakım ya. Ya ta alaka min u gül. Ya navemici ne kadar tişti ya vallahi ya. Kim gibi? Baş beji ha. Evin kadar ne beji? Panere, baran, Evin. Baran. av, Kode. Ne kode? şemsiye. Allah Allah. Palto. Ceket ceket. Mirov. İnsan. Ne? Allah Allah. Şey ya. Sen de kama hele. Sobe, dar dar. Of çene bu. Hani. Dema çivika için hanu hevra. Dar. Bahar. Na usur na. Allah. Gel. Çin. Na gel na. Saryas. هوال پیوا قد خم کارانی بله گوهم بله هوال ویشی گوستار بله هوال نو کوما سوسن سرکت کوما بیگون هفته یا پیشی پرتوکه گیش کوما سوسن رتینه ایده درزا مدوراد قدیا درزا پیشی حتی درزا پیشی بمینن خیر و خوشیه ده روش باشتر Roş baş. Hadi bak başa vallahi. روش باشتر بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة